Dostekî min heye, Doktor Hikmet Axa ye, li Almanya dimîne. Bêhtirî 50 sal in pijîşk e, doktor e. Bultena me di ser wî re derbas nabe. Hemû temaşe dike. Her cara ku gotina Efrîn derbas dibe, gotina Efrînê dibîse, dilê xwe digire. Ji min re dibêje dil bixwîn, ew der çiyayê Kurmênc e. Kêfa wî tê dema ku ji bo Efrînê bêjim çiyayê Kurmênc, Efrîn bi navê çiyayê Kurmênc jî di nava Kurdan de nas kiriye. Em ê îro ji Efrînê re bêjin çiyayê Kurmênc, em ji xelkê wê herêma Kurdistanê hez dikin bi her du navên wê yanî çi Efrîn be çi jî çiyayê Kurmênc be. Sozdar Hemo Dermansaz û şêwekareke Kurd e, xelka gundê Şîtka yê Çiyayê Kurmênc e. Sozdar li Rûsya li zanîngeha Mosko dermansazî xwendiye. Lê ji zaroktiya xwe de xewneke wê hebûye ku bibe şêwekar, ev yek bi wê re mezin bûye. Sozdar di gelek pêşangehan de beşdar bûye û pêşangeha wê ya dawiyê jî ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ve li Efrînê hatibû vekirin. Niha Şêwekar û dermansaza Kurd Sozdar Hemo li Efrînê dimîne. Sozdar Hemo dermansaz û şêwekara Kurd ji Efrînê bi min re ye. Sozdar bi xêr hatî. Me îro ji bo xatirê Diktor Hikmet em ê ji Efrînê re bêjin Çiyayê Kurmênc. Hûn jî dibên Çiyayê Kurmênc ne? Erê em jî wa dibê. Sozdar te min got tu hem dermansazî seydalaniyê hem jî şêwekarî. Tu bêhtir xwe çi dibînî? Bi xwedê bêtir ê yanî ew ê resim şêwekar ez pir hez dikim û Wekî din yanî xwendinê min min seydalê xwend hewa ê pir xwestinê xwedanê min bîn yanî bêtir ê bavkê min. Ê min xwendinê xwe bi ser kir û wekî din min resim ve re mutebea kir, mumerese kir. Tu dema xwe bêhtir bi resman re derbas dikî yan bi seydelê re? Bi xwedêna pir ê seydalê yanî. Yanî min bi resma derbas kira ez ê ji vê Pêşte yanî ez ê pêş ketim û ji ber pirtir. Lê resmê te gelekî baş in. Her resmê tu çê dikî reş û spî ne? Reş in yanî? Wexta min ne dest pê kirî min qelemê risas dest pê kir. Ji ber wê ji yanî ji ê din baştir e tê de. Min ev e suretê Cemîl Horo ye tu çê dikî em dibînin. Berî wê Hamid Bedirxan bû. Şairekî Kurd bû li Şiyê. Dima ez carekê çûme gundê Şiyê min ew dît. Bêhtir çi bi te re xweş derdikeve? Tebîeta Efrînê bi te re xweş derdikeve yan jî portrê? Ê pir portrê ê şexsiyeta. Yanî min jê hez kir wê îtîceha min yanî mutebea kir min xwe ser Kendima me xwe pêş xist. Fa tebîat ez di niha ez bi elwana yanî ez muhawele dikim wê jî dest xwe hîna iktîşaf dikim. Yanî inşallah roj nê tê em ê wê jî xwe pêş xînin. Gelekî ciwan in Sozdar ez dibînim suretên ku tu çê dikî ciwan in. Bavê Selah dibînim rehmetî Tehsîn Taha ye ya rehmetî Mele Mistefa Barzanî. Evana şagirtê te ne Sozdar ê ku çê dikin. Erê ew li dezgehê xêrxwaziyê me dewrakê portrê vekir. Yanî teqrîben xîlelê du meha tilavê min elhemdullah. Yanî ez silav tirsî bîm ez vê dewreyê bidim min got yanî gerek bi şekil akademî ev vana dim min resim nexwendî yanî min bi seri nekirî ewa bes hîwayê ye ez silav pir tirsî bîm bes ev xwe ketim sayta min yanî dîrase min ser çêkir min muhawele kir ez zanibim xetewat yanî tûnik akademî ez êdim tillaba elhemdulillah xîlalê du meha min îna nekir tillab tiştek xweş hana derxin yanî hew jî gelek kêfxweş bûn û têde gelek ji dewre dît. Cî we jî baş e ez dibînim yanî we atolyeke baş ji bo çêkirina resman çêkiriye. Sozda çend kes li cem te dersan dibînin? Çend talibê te hene, xwendekarên te hene? Wê wextê 13 talib bûn. Ma zaten bes wê dewra min da û dewrek ê zaroka jî hebû ê heft. Teqrîben 15 zarok bîn hew jî. Ê esasiyeta wan min dan wana. Keç û kur in? Çawa? Keç û kur in, qîz û lawik in. Erê ê zaroka jî min da. Ê esasiyet atfal min dan. Baş e, hemû tişt cema peyda dibe, tiştê ku ji we re pêwîst be hûn pê resman çêbikin? Kurdê dezge gelek ma re hori kir. Yanî ma tiştî gerek heye. Niha maşallah huner yanî Efrîn wek dibêjin hunerê pir hez dikin. Rast e. Narekê Tirkiye wekî din yanî tiştî resim ez berî vê ez ecîb mam yanî tiştî hene ez pir lê digerî min nedidît ma yani teqrîben Gitişt heye yanî me rû xwe nahêrê. Baş e, ev jî Ednan Dilbirîn e ji bo ku temaşevanên me zanibin. Ednan Dilbirîn jî hunermendekî navdar e, mixabin di qezayeke trafîkê de jiyana xwe ji dest dabû. Eyşe Şan me dît, yanî hinek sûretên ku min dîtin û nas dikirin min xwest ez bi temaşevanan bidim nasandin. Plana çêkirina resman a bêje kerem ke sozdar. Min got zaten min hez kir vê fikirê eno dewra poşiyê me ke ma ra dik çêkir min dixwest ez yanî hunerê Efrînê ê her perçe Kurdistan yanî em rîsalekê ji Efrîn em pêgînin hemî perçinê Kurdistanê eno hezkirinê ca me eno Efrîn erdê aşîtî ye em hunerê hez dikin hezkirin ca me heye. Ve fikra jî yanî min terh kir û gelek xweş derket yanî. Me got ino hunerê Efrîn jî tê de hebin û ê her parça Kurdistanê jî. Min dît yanî we her çar parçeyê Kurdistanê jî wêneyên portreyên hunermendan û kesayetiyan çêkiriye. Efrîn ji berê de bi rastî cihê kêf û huner û govend û muzîkê ye. Tevî nexweşiyên ku niha xelkê Efrînê dibîne jî lê binêrin aliyê din tiştê xweşî. Li Efrînê çêdibin. Gelekî spas û kêfxweş bûm. Sozdar Hemo şêwekar û dermansaza Kurd ji Efrînê ji Çiyayê Kurmênc bira Diktor Hikmet Axa dilê xwe negire aciz nebe. Mala te ava Sozdar. Gelekî spas û her debê serkeftî bî. Gelek kêfxweş bûm zor spas.